روش باش ام ve mijara pajgirên sazkerên kardar dîsa bihevrene. Em ê îro pajgirên sazkerên kar li nav û berjeng bar dikin. Ewa bihevre şîrove bikin. Hime dersa xwe kirîm kemekî pirsgirêkên min teknîkî hene. Eger dengên cuda jî berawerin zêde ew ê dînekin. Em dest pê bikin. Niha me pajgirên xwe yên sazkerên kardar em şware dibêjin. Kardar hevalino ew tişta bi kar yani karî wê heyî. Kar çêdike. Jî kardar tê gotin. Evîndar, sozdar, dildar. Kardar. Ev pajgirên me kardarin. Kar li nav bar dikin. Niha me pajgirên xwe yên kardar wekû pênc beşa ji hev veqetandine. Pênc beşa. Ji beriya niha zêde serva kardara wisa em bêjin nîqaşekî ciddî di zimanê Kurdî de nehatiye kirin. Me ji hev veqetandine pênce. Em ji wan re dibêjin van, kar, kir, ker, ger. Em ê niha wan bi awayekî sebebê stîn zamana berpanîr. Çima pênc kardar bi kar anîne, çima weke xelkê yek tinê bi kar nanîne, dewlemendîtiya Kurdî vê dê de veşartiya yan jî pirsgirêkek dî heye, em ê niha bi hev re li gor derfet û zanînên xwe hev re vekolin û bikine encamekî. Ya hevalino. Me wekû destpêkê van nivîsandiye. Van. Herikdara guherdar. Velîne vedê darekî binivîsin. Herikdara guherdar. Van çima me li destpêkê nivîsandiye, çima me navê herikdara guherdar lê kiriye, em ê niha bi hev re ew ê dibikin. Niha destpêkê hûn dizanin pergala me rabin ra heye. Di zimanê Kurdî de pergala rabin ra heye. Pergala rabin ra wateya kombinasyon kilîleyên kombinasyona têne gel hev û peyvê çêdikin. Wateya peyvê de veşartiye. Niha li vê dê wateya van çi ye? Em temaşe bikin. Ewan em temaşe bikin. Van. Av o giştar. Hûn dizanin dema an, en, ın tip dawiya peyvên Kurdî muhakkak giştar e. Çünkü ne di peyva dawiya peyva de giştar. Heva giştar çoğul e. Hadi bilirsin. Giştar. Çoğula Türkiye çoğul. Giştar. Geçti. Giştar. Herikdar. Çünkü af herikdar diye sembolize dike Kurdî'de. Herikdara giştar. Van herikdara gişdara. Çiye herikdara giştar? Emin ha temaşa. Melvedi nivîsan diye xwan devan. Nivîsvan, şervan, cuhtvan, karê. Wê demê, wê pêvajoya tê de. Em tê de. Ji aliyê kesekî ve tê kirin, berdewam tê kirin, pajgira, sazkera van digire hevalino. Mesela niha mînakekî bidin. Cuht van. Ew kesê wê demê destê wî ser şîrika halet em dibêjin. Destkê halet cuht dike jêre cuhtvan tê gotin. Ew kesê jiyana xwe bi cuht dabîn dike jêre cuhtkar tê gotin. Yani tevayê jiyana xwe bi cuht dabîn dike jêre cuhtkar dike. Ew kesê ihtimale hiç têkilîkiya wî cuht re tune jî. Belkî mamostayê zanku be. Ama heş cuht dike. Ji bo pêşketina cuht, ji bo spehîtahiya cuht kar dike, em bêjin komelaya avan dike, nizamçı dike, ji wan re jî cuhtiyar tê gotin. Her sê jî rast e.
Ve dayı yek be cühtkar rastı, yek be cühtyar rastı, yek be cühtvan rastı. Her sici rastı ama vatayın cüda dene. Vatayın va cüda ne. Biz gerek eve. Ya da Kurdi de cehem nati ve katandın eve. An çiye hevanu, an giştare. An giştare megu. Giştare. Giştar diyor ve çiye? Ev paşkir, dikare, şuna ve hemi paşkirin de bigre. Duatı da bçeki guhartın çedi be. Agu ya uy harek ya duy zamanı heyde berdavam harektar. Mesela tıkari beji hesin van, tıkari beji xuyun van, tıkari beji beste van. Ama ev cudaya van, ev cudaya ama ev hesabı dedi ki tıkari şuna hem ya da cehbigre jber ve giştare van. Jber ve med reza yekye de hasban diye giştare. Tıkari şuna hemiya da bigre. Ev cuda çünkü ev encamda kardera çetkevan. Ev kardera çetke ev kavlin ve xabetini cuda. Ama tkara şuna ve hemide mesela tkayış şerker şervan. Şuraşger şuraşvan. Şanuger şanuvan. Hesinkar hesinvan. Xuynkar xuyunvan. Xwandekar xwandevan. Tkara şuna hemiya da cehbi. Ama hemin nikar her evdi nikarın cehveder cehbigre. Vataya veda cehbigre. Jber ve gişdar evan. Derbare ve saskeri de birenin kâme heye. İşberiya 10 sala, niziki 10 salaya. De rojnameya özgür gündeme de mamusta zana farkını konçik nüvis bi. Evi jit konçike xoda yani konçike xoya nüvise de gotu bi. Van İraniye meş İran'e girdiye na hedi emradike. Ve demi yani ez racif bim. Hani men vana kaya avcı hakemaş İran'a girdi bu amweci nahar rahat ki de men çap karıyım zamanı kurdi binave zamanı kurdi de mi tişteki de ortada namine. Ve lazım ben hangi ez sitek binave temda editör bu. Mecere nüvisan sosyal medya, mecere nüvisan mecit konçiye kadar nüvisan bu yani tişteki başnine. Az nu tabii ve nabın falan ne tişteki rastı. Asıl kadar ki acizi bibi. Az bavarım nam mamuslaya hecacı ve ekmez fikre. Bemre hem hizra. O bu vesile bcela. Slovaki jireyken. Beli. Ne valla em hatın kar. Kar. Dest peki emir rabın rabikin. Dest peki rabın rabikin. Ev kare. Kire ne valla? Ar. Raya vun. Ra. Magu hamidri da ra. Tamam. Ra. Avara peşa ve jiraya. Vara paş ve jiraya. Raya na. Kare ra van. Kare ra. Karin kök. Kesiyi kari dike. Eli kari ne guherdara. Her demiye. Berdevam kari ne guherdara. Ev çiye van. Emin ha beraber tekep ki. Nahal vede xandavan heye. Xandavan. Xandavan heye. Levede xandakar heye van. Xandavan ev kesi de peyvajua heyde ya hazır hali hazır da de çe dibistani xandini kari xandini dike paşgir asaskera van dikre. Xandavane ve demi berdavan büyük kari dike herikdare van mı? Herikdare. Herikdare. Af herikdare. Berdam mi kari dike. Jere xwandavanti gut. Ew kesi pevajwa xwandavanti xlas kiri gahati karek bingehin ra jere xwandakar gut. Em bejin. Mesela ez xwandakarım. Ki ez dest dedim wa ew ciwan xwandavan. Ez xwandakarım. Nivîsvan. Ew kesê di dezgahekî saziyekî de karê nivîsê dike, yani bazdar dike hevan o. Karê nivîsê çevê de puantaj ava girtiye nizanim tiştek işê wa dike karê nivîsê dike. Navê karkera dixebite karkerên dixebite di nivîse kaçı. Karê nivîsê dike. Ji wî re nivîsvan tê gotin. Van. Xwacikira sazkera van digire ji ber ku karê wî guherdar e.
احتمالا سبای هر بشی وان دزبا هر بره بخوانده وان اما انجامه و پیواجواته ده نویسوانتیه دیگه او کسی بردوام و هر دمی سیستماتیک کاری نویسی دیگه یعنی پیواجوا وان خلاص کری کاری نویسی دیگه او چیه؟ او نویسکار اوان نویسکار یعنی اصلا نویسکاره اصلا نویسوان اما آزادی خواندوانه نه خونده کارش برای که هی پیواجوا خونده نده قمرمان هم نه آزادی تمام جبروی اجمه جویره گوتیا رادار دومدار هوانو اف هرکدار گوهرداره اف رادار دومداره مثلا کاری هر دوام دیگه اوجی بیشانسیه که demek درش دبستان می مخمورده وکو خواندوان دهات بنا فکرین öğrenci خواندوان ve da insan çuma bir yardan çağa çekireyim ki juvara gut یک سرکری خوانده کار اوه جا کلجانک او قاس مازن دبیجن خوانده کار تو دبیجی که خزینه کی ده خزینه زانست دا کی داره کردستان کشف کرنه اما چما خوانده وان گوهرد کر خوانده کار سبب اوه چی بین؟ زاگون و قانون اینوه چی بین؟ قرال و پیوان اینوه چی بین؟ نه دیاره یا گرینگ bir vedi havanı sebebin ve ente bejin sebep fark eve em sebep de bejin heket şeker de bejin xwandekar tu çimat be xwandekar heket şeret bejin xwandevan tu çimat bejin xwandevan na gire dayı ve em tiştek de bejin havanı vedaye paşkira sas paşkirek saskera binave der derxistin Celadet Bedirxan جبو ناو نافدیر و برژنگا جه وقتی نش برژنگا را گوت بی رنگ دیر ناورد بیجه نافدیر و حاصل تشتی بسات بعد که جبو ت زانسته کی پناسه بکیت بکوت هن بیجه این جدا و کار بین یعنی نه سیستم بیجه این سالش در وی قرارت کار بین باید نرماله اما پاسار تیوه موه داویه شونا پاشگیر اساس کرا وانده چه نویسان دیه ام yani hedi dest pedikin derdin misin? Çi biye havanu de be serhildir. Biner, xüner, şopiner, berxadir, nizam çıdır. Havanu paş zamanı kurdida. Paş gerek, sas kera, kar dara, binavi der nine. İşte kusanine. Emin ha, zagunaviş verebilmişsin. Ka çıkas rasta ne rasta? Ama be habre bebinin havanı. Serhildir. Çiye? Tamaşa bikin. Ser. Hel. Dan. İşçen nava peyve. Peyvek. Pevgirt ya. İşçen nava pekat ya. Ser. Bilen. Dan di. Naha dema. Ev kartte girin, çile tebar kirin havanı, em bejin paşkera saskera van. Duve pevajüye de hem kesin, çünkü serheldan her guherdare. Serheldan bir suç tavaya emreki yani zaman ekber direş serheldan çene be. Her guherdare. Duve pevajüye serheldan tek girin de ev kesin tebli serheldan ebin çinin aveva serheldan van. Çünkü paşgera saskera guherdara guherdar digre. Serheldan van. Tamam. Naha ambijin me van rakin. Ama şuna öde der bu karbini. Hengem çağış etki. Em der tekin şuna peyva siyemin de valla ne tekin şuna paşgiri de şuna paşgiri de şuna paşgiri de jina ben tekin şuna peyva siyemin de çiya dan. Dan amje dibin çit besin em dibi der. Serhil der. Baş ama gutubi taybetiya ve paşgiri çiya taybetiya ve paşgiri dibi bu karba cihe hebi paşgiri saskeri kardar bikre. Kam vedi der her rakin em der rakin em van bilvisin. Dibeçe var serhil van. Eyüp çok hlas vataya veken. Serhil van.
Mesela demem de bejim berxwa der, em de be berxwa van. Ne bejim berxwa dan van. Yani ne de peyvasiye min texin, em ve dici texin. Mesela. Ya di xuyner. Pev paş girek saskera binave er di zamanı Kurdiden nine havan. Bila vere le kulincirin nine. Ha han peyvanda evci pir istisnaya. Mane gere cehna da anji dava ket ya anji brasti ji bu ahenga peyvu paşgiro sase peyvu paşgir kehatiye existin ermaya evci istisnaya ama vako em bejin be gişti paşgirek saskera bina ve er nine. Ne alvedet bejin xuyner havanu xuyner. Bas akit ki xuyner bahsa xwendevana de bejin xuyner. Xuyner çiye? Nam şöyle çekeyim. Xuyner. Tamam bunu. Ben paşgera saskera van anile barker. Zaten xuyner. Xuyun. Başa. Biçe. Bir xuyun van. Kezi kare xuyun dike. Teklik ya ve bu tiştara nine mesela ama her tişta işte bir dert keve bir kural, bir kanun, bir zagon ne bazıman. Şer zamanı kwa mecbur ve avkas girara gavan aydı kazana çırastek çi khara. Xuyner diye tiştek nine. Xuyner kiya kwan gavana. Ha. Şupiner kiya şupant vana. Şupant van. Yani şup vana. Şupçiye şup ev hata re. Ya kesek yani devs yani beraçuin ev kesi vit şupine. Lpayvit için jere şupant van yani şup van te gute. İşte zedetir ne ki? Şupiner diye işte ne? Şupin çiye, şupin bu kadar çiye, şupin. İşte bir sonine. Mesela sonra biner bu kartinin. Biner. Bu tamaşavan biner bu kartinin. İşte bir sonine. Biner. Çiye. Zamanı kuride vatayı kevi he. Hebe lazım emrur rini behavre zelal bike ama. Her gutanaj deveye gider kevena beki. Şivan he yavanno. من te pertu karenamaya zamanı Kurdide gotiya şirvane. Şirvan yani ev kesil ber kare şir dikel ber şir. Şirvan. Pişre devlemendikiya zamanı Kurdiya doste koçer jimera go mamusta ev ne şirvane meşin heye şpazı spi re Kurt taybet bejin meşin edema meşin yani şina me mane meker heye mehkev heye nizanı meçe heye debe şina ya şina me yani ev maha me aha dema tu peşya meşin me radaki şin demine şin mesela şin demine şin ev van dema tedaviya ve havanu ji bu ahengiye ihtimal etmezin naya vedi be ne paşya vani şivan vata kesil ber şiya yani jilber şina şine et zamanı Kurdide me şimdi bejin demat merat ki şimdi mine me zaten peşkire beliye vanu ve avayı ma emwanin جه کر هوا اموانن کر هوانو اف پایا کاردر هوانو ناوا دگه کاردر چه دیگه ده زمان کرده پرته و کارانی را کرو دا کرو هل کرو و نزانم جه کرو و حاصل پرته و کارانی زشتا دما پرته و کارانین به طیبن لسر بلیف کرنا و هوانو اف که ne keye gir denge rayıcı jaliye iyi ve tek şandın yani denge ve dimece narra gir dengeyi usat hep karani jehkir behkir jiyankir
paleyi kir, cüht kir, zelal kir, delal kir. Nam vidit bijin onu peyvek. Kijan kijan ravşede peyvek tenivîsandin. Kijan ravşede parek. Yani cüda u ayrı. Çit bijin cüda u birleşik tenivîsandin. Ev mesele ki teknikiye dikara veren nikaş kirin. Ez dibêjim pir ravşanda peyvek tenivîsandin. Birleşik tenivîsandin. Taybet ravşen çünkü encamda ev kardera çetkin. Ravşe karderi de ez dibêjim peyveke yani birleşik tenivîsandin. Gir nav ve karder ve berjeng ve birleşik yani peyvek. Peyvek tenivîsandin. Ez uzat fikrim. Hadi karalara nikaş kina tuştaki teknik ya perusa girin jini ne var mısın? Neha zelal kir, delal kir, pale kir, jiyan kir, behr kir, jeh kir. Kardira çet kervanı. Nal vedi em dixwazin ser jiyan kir. Belki calin dijime nikaş kir be. Na di zimanê Kurdî de me calin dijî pir gotiye bîn û kirin heye. Bîn û kirin heye. Bîn ew heyînin ji alî zayînên ve pêk têne. Ji giyayekî bigire heta mirovekî. Ji alî bînê ve zayînê ve pêk têne. Kirin ew karê ew tiştên ji alî wan bînan ve tên kirin jere kirin tê gotin. Mesela xaniyek kirin e. Ama di wî xaniyê de, ama di quncikê wî xanî de giyakokek pir biçûk derket dibe jê ew bîne. Çünkü encam da ew giya di encamê zayînê de pêk hatiye, xanî ji alî kesan ve hatiye çêkirin. Mesela em bêjin balafirek kirin e. Ama müriyek bîne. Çünkü encam da mürî de encamê zayînê de pêk hatiye balafir ji aliyê hina ve hatiye çêkirin. Ver vê kirin û bîn heye vano. Ev di zimanê Kurdî de pir tê bikaranî. Men ji beriya niha gotibî be ne bûyîne, bîne, bîn. Dema sadetê nivîsandin bîye, be-î. Çiqa navê bixwe alfabayê de jî bîye. Dema tê dariştin, zaman tê lêbar kirin, wê demê da çek dibe bi, î liya bar dibe. Zaman bar dibe. Çi dibêje? Dibêje bî. Ama dibe bîn. Bîn. Da çek zaten biye. Yin neydi? İte piş yayı. Ev kase ya. Tiştek denine. Zani. Livedi jiyan bîne havanlo. Jiyan ne kirine. Hem dizi dinleysin. Dizi biji anzaçı tiştek kusaji. Ne? Zani. Tıkara var hani kaç kirin. Ama acem de nam ser jiyan kirdin yani. Kesek ne kare jiyana xwe bike. Jiyan bîne. Mesela dibêjin hevalên me jî dibêjin dibe filan kes şehîd bû. Kes şehîd nabe hevalno. Şehadet kirineke ji alî kes nabe pêktî. Dedi kirine ket. Şehîd ket. Şehîd bî. Nîne yani tiştek kusan nîne encamê bînê de pêk têne. Xwe çê dibe tiştek kusan nîne şehadet ete tiştek xwe çê be nîne. Zanî? Li vê de jiyan kêr hevalno Tirkiya wî yaşatmaya. Yaşatma. Mesela tu dibêjî ez xwe bi vê zeviyê jiyan dikim. Yani ev zevî min jiyan dike. Jiyan. Ez xwe bi vê erebê, ez xwe bi vê pazî jiyan dikim. Velhasıl tiştek dît sebebê jiyana te tusa diyar dikî. Ama dema tu dibêjî ez jiyan dibim, wê dî bîn heye hevan kirin nîne. Dibim heye. Dişwa di zaman e. Ez jiyan bîm, ez ê jiyan bibim, ez jiyan dibim, bîn heye. Wê dî dijî, mijî, tiştek kusan nîne di zimanê Kurdî de tusanî. Yani wê dî encamê xuralek heye. Mesela mane dibe
Sar dibim, sar dikim. Har dibim, har dikim. Jar dibim, jar dikim. Kur'an'ı man ye ev zaman karanin filozofun hemi. Em dikine ki em nikarin rastiyên wa gotin bidin hev. Zanî? Li vê de jiyan bîne hevan nekirine, bîne, bîne, nekirine. Jiyan kir, divê tu bêjî ya kurtaya jiyan dikim, yaşatıyorum. Jiyan dibim, yaşıyorum. Asî zanî. Dikim ji altê kirin ne ew bixwaye. Mesela tu dikarî bêjî ez filan kesî jiyan dikim. Bi perê xwe, bi hêza xwe, bi aqlê xwe, ka bi çiya xwe ez wî jiyan dikim. Heke ez tune be ew nika jiyan bibe. Usta tê bikaranî. Wekî de ji bo xwe ez jiyan dikim yani tiştek kusan nîne di zimanê Kurdî de. Tu nikarî kirinekê ser jiyanê pêk bînî. Jiyan bi xwe bîne. Em wê jî wisa derbas kirin vano. Li vê de ger heye hevano. Ger di zimanê Kurdî de ji bo tişta duyemîn tê kirin hevano. Mesela me divê de ev rabinra jî kir be hevano kir. Ev çi ev tevger e, ev kirin e, ev keçik e. Tevgere keçik ya kirini. Tevgere keçik ya kirini. Çünkü aliye zaman da keçik ya hevano. O aliye astavê de jî keçik e. Kir. Dike. Kir. Ama he kar. Nabe zaten kar. Li vê de em bêjin ker çi hevano. Ker bifikirin ker ev ya kirin ya behsa wê tê kirin ya duyemîn. Zimanê Kurdî de me pergala rabinra da pir dîtibî. Hevalên ji xwe bixwazin wisa wê dibikin, lazim e biçî destpêka vîdeoyê me were, wisa temaşe bikin. Vê de ker heye vano. Ya duyemîn. Vê de çi dibêje? Şer ker. Kesê duyemîn. Şixul ker. Dagir ker. Zêrîn ker. Hep kesê duyemîn e. Yani o karî duyemîn. Zamanî karî duyemîn de tê kirin. Bijane. Navê de vano. Wekî dijî me li vê de şixul ker nivîsandiye vano. Şixul Kurdî. Piştre ereba bir yekî ye şexil û melayê me gotin ola wekî şîrê dayika we ya waya, şîrê dayika we helal e ya waya. Tu zanî tiştek kusanî ne var. Şixul. Şixul. Çi dibêje? Şadîtiya axwar ya bilind. Şadîtî ya axwarê bilind. Az basit. Kurdî. Mesela Kurdîtiya jî ne ev tune ye. Gelî tiştê ne Kurdî. Belî. Me got evî kesî duyemîn e hevano. Hevano. Temaşe kin. Radenga kar di zimanê Kurdî de ji bo kar hatiye veqetandin. Ji bo bîyînê pêk nayê. Ji bo jiyanê çênabe. Ji bo tiştek di çênabe. Ji bo kar hatiye veqetandin. Dema li vê de ke dikeve erdimîne êdî kar nîne. Namîne li vê de. Em dibê watanê tîpê hatiye barkirin. Mesele ev e. Dema li vê de ke dikeve ertinê dimîne êdî wê de kar namîne. Kar nîne. Hewe paş hewe dengê ke kar kir li kî de dît di zimanê Kurdî de li vê de kar heye. Ew kar sembolîze dike. Stiyên zamanê berpanîn ew ji bo kar veqetandine. Ji bo kar ji bo tiştê dî nayeke. Wekî zimanê xelkê hema her tîp naye her derî. Ev radengin. Kombînasyona sembolîze dikin. Ev kombînasyona kar sembolîze dike. Şûreşger hevano. Şanûger. Niha geh hûn dizanin, gah hûn dizanin hêz e. Heke em rabin rabike dibe tevgera hêza bi tevger. Yan jî tevgera hêzî. Hêza bi tevger, tevgera hêzî ya behsa wê tê kirin. Niha li vê de şûreşger jî karên hêzê dikin ama karekî dem û dewran dikin hevano. Karê we bi tevgera ihtimalekî pir mezin. Ya ez difikirim. Mesela li vê de ne hêze li vê de gere ji ber ku karê şûreşê karekî tevger û dewran e
شانو جوا کذا حرکت ها کاری خود کن دلیزن فلان احتمالش بر ولی هات بکرین از بار ناکم الویدی ها جیلی کولینیه من یا گیرینگ ویدی چیه هر یک جواد روشکی ده دخبته ما خواستم وش هم وقتینن انجام را بر را ده پیکتین مثلا لویدی دما خواند وان دگره واتاوی چیه؟ دما کار دگره واتاوی چیه؟ دما کر دگره واتاوی چیه؟ دما گر دگره واتاوی چیه؟ همین عینیه نه عینی هم خوازه بیجه او جدایه پس گره که مثلا وان کار هنگی تکرین کار بردوام تکرین والحاصل اد بیجن افکره لگور کار روشا کار وكو جات كارانينا احتمالا جيلي كولينيا ام الفيدي قاتن داويا درس اخا ما بشوبينن ببن ابوني قنالا ما بلاف بكن زماني كردي زماني ما حميايا رومتا مايا ناسناما مايا املي خوي در كفن ايرو بخاطري و حتى درس ورا امی پاشگیرا ساسکرا به دار بدن حوالا یا خویتی چید که لبندم بین خاطره